Derbarê vê yekê de dayîna moletê ji bo partî û saziyên dîtir. Niha Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê li bajarê Qamişlo biriya telefonê bi beşdarî me bibe. Kak Mihemed dema te baş bi vê yekê hûn jî weke Partiya Be'es ruxset ji wer dernakeve yan hûn ruxsetê bigirin? Derbarê vê yekê de vê biryarê hûn ê çi bikin? Baş e silav û rêz. Rastî biryar biryareke ne ji bo wekû partî tenê hemî partiyên xebatkerên Kurd yên Sûriya her wisa hemî pêkhatên Encûmenê Niştîmanî Kurdî re derheqî we de biryara hey tundî xirab hatiye standin ji bal biraderên PYD'ê ve. Ev e tiştekî ne şêrîn e û tiştekî ne rast e û tiştekî şaş e di vê qonaxa he de. Derbarî xebatker û û partiyên ku dîrokî xebateke bê rawestandin ber maf û hebûna miletê Kurd Sûriye, her wesa yek ji wan partiya partiya me jî partiyekî bingehîn e di xebata Kurdî de, di xwediyê projeyekî netewî Kurdî ye di Sûriye de, xwediyê maf û hebûna miletê Kurd e, berevaniyekî çak hemî merc û zerf û û delîlên berteng û mercên dijwar re me xebateke bê Hempa û bê rawestandin ber maf û hebûna miletê xwe de kiriye û em ê vê xebata xwe berdewam bikin. Îro PYD şaş e heger bêje wê rê li partî bigire ew rê li xebatkerên Kurdê Sûriya bigire ke xebata xwe rawestînin. Ev heya xebatkerên Kurdê Sûriya ev partiyê he partiyên bingehîn in nav mileta nav miletê Kurdê Sûriyê be bingeheke cemawerî û bingeheke Her tiştê her wisa nahiya siyasî jî xe bila teqîma me nahiya siyasî bê kirin. Eger siyaseta me şaş e yan siyaseta me xizmeta berjewendiya miletê me bike. Ne Belê kak Mihemed yanî hûn ê hûn moletê nagirin derbarê vê yekê de hûn moletê nagirin? Partiya me tê kirin. Na em tu moletê nagirin û em ruxsetê jî ji kesî nastînin. Çima hûn moletê nagirin? Sedemê vê yekê çi ne? Çima hûn moletê nagirin kekê Mihemed? Projeyê netewî kurdî ne di hundirê Sûriya de. Molet, molet lê cîheteke fermî, cîheteke ku ji milet hatibe hilbijartin, yasayeke di hundirê Sûriye de ne molet ser esasê dijberî û rikberîkî siyasî be ji bal PYD ve, gunehê me ku em layangirên miletê xwe ne, em piştevaniya kêşeya kurdî di Sûriye de ne, em beşeke di hemahengiya Sûrî de, Em piştevanê Herêma Kurdistana Iraqê ne, merceiya me Kurdistana Iraqê ye. Ji ber vê yekê jî gef û zext û tehdîd li me tê kirin. Heger em nêzîkî rijêmê ban yan ji xeyrî vê xetê ban, ev gefê her me nedihatin kirin. Belê. Kekê Mihemed, yanî biryareke nû hatiye holê, dibêje ew partî an saziyên ku moletê negirin wên bê dadgehkirin, yanî derbarê vê yekê de hûn ê çi bikin? Ew ê bi hemî şêwazên ku di destê me de heyî bi îmkaniyatê xwe û miletê xwe û cemawerê xwe û endamên xwe em ê berxwedanê û rawestandinê bikin bi hemî şêwazên xebata aştiyane û silmî û demokratî dijî kiryarên xirab bi heqê miletê me çi layana bê kirin em ê xebata xwe berdewam bikin. Belê kak Mihemed yanî derbarê bi baweriya we de bi nêrîna we de çima PYD ev biryare derxist derbarê heger her partî yan sazîgî moletê negire wê bê dadgehkirin. Sedema derxistina vî biryarî çi ye bi nêrîna we de? Walla sedema wê wek min ser got dijberîkî siyasî ye. Yanî heger ne bes vê yasaya hev hemû tiştî ve girêdaye. Girtina hevalê me li her cihî, şewitandina mekatibên me, daxistina axmatên meqeratên me, binçavkirina hevalê me, dadgehkirina wan bê sûc, bê sebeb bes got xebatker in, berevaniyê di ber maf û hebûna miletê Kurd hundirê Sûriye de dike xwedî projeyê netewî Kurdî ne. Ji ber vê yekê jî gef lê kirin. Wek min ji ser got, heger ne mewaqifê me ba û ji tarîxa me û nîzamî ba, ev gefê hejîn me nedatin kirin. Belê. Kekê Mihemed, derbarê derbarê endamê we yên hatîn girtin li Leqê Til Xenzîyê çi agahiyê herî dawî hene derbarê vê yekê de? Wekî di nûçe me de hat xuyan xuyakirin, yek ji endamê we hat berdan, yê dî jî heta ne çi zanyarî li ser nîne. Çi dawî heye derbarê vê yekê de? Belê, bi rastî doh ve hinkî dilê me şa bû bi derketina wezbirêya qenata we jî pîrozbayên miletê Kurd û Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê re û hemû karmend û xebatkerên tevgera siyasî ya Kurdî dikim û derketina hevalê hêja û xweşewîst Husên Îbiş ji zindanên PYD'ê ev sê heyv bê hîç gunehekî wî hebe binçav kirine bes ku beşdar bûbû kongrê Yekîtiya Kurda de kongrê Yekîtiyê di nav ya her çar partiyan bûbû damezrandina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Hisênî Bişîr û serbest hat berdan nav ehlê xwe de. Ew xortê me jî vê dê dere hewl her derî yên ku xenzîr girtin, yên quldîman girtin, yên li her derîkî tengavî û ewê dikirin hîviya me ew e ev biraderan van kiryarê he. Biz rawestînin vê qonaxa heda vê derfeta nazik. Îro bila her kes zanibe miletê Kurd tev de yek senger e li beramber terorîsta û beramber xiraba û beramber êgo me îlha dike siraat û nakokiyên canibî berjewendiya miletê Kurd tê de nîne. Miletê Kurd û cemawerê Kurd tev de îro yek rêze yek helwêst e beramberî terorîstan terore nehesan terorerî dijî netewa Kurd. Belê gelek spas gelek spas bo Mihemed Ismaîl sekreterê Mekteba Siyasî ya Partiya PDKSê li bajarê Qamişlo tu me re bo gelek spas.